Xuşk û birayet rêzdar, cemawerê xoragirê parêzgeha Duhoka Rengîn, xelkê xweştiviyê Badînan. Êvara we bi xêr, hûn hemî bi xêr hatin serçava. Gelek xweşhal im evro gel hewe xelkê serbilindê Duhokê û Behdînan, Kurdistana xweştivî beşdariyê li kernevala piştevaniya partî dikem bo helbijardinêt Iraqê hemi la bi xêr bên serçava. Em piştrastîn. Em piştrastîn ku dê wek her car piştevaniyê li partî ken û dê kiç û kurêt parêzgeha xwe bi serbilindî hinêrne Bexda da ku bergiriyê li maf û destkeftêt Herêma Kurdistanê bikin. Piştrastiya me ya hindê ye ku xelkê parêzgeha Duhokê, xelkê Behdînan ji Zaxo heta Amêdî û Akrê û Berdereş û Şêxan û Sêmêlê û Duhokê digel Şingal û Deşta Mûsil herdem mal û çeperêt partî bûne. Li xweşiya û nexweşiya ew digel partî pêk ve bûne. Li seraserî mêjûya partî, partî û xelkê xwe ragirê Behdînan li her tiştî de yek bûne. Hebûn û nebûna wan pêk ve bûye. Ji ber hindê me baweriya hey ka dê çawa em li herêmê heyne û dê her hebîn, Kanê çawa Pêşmergêt Kurdistanê û Serokê Xweştevî Serok Barzanî herêm ji DAIŞ û yêt piştî DAIŞ parast li Bexdaş. Piştrast bin. Piştrast bin xurtêt we, kandîdêt we li Bexda. Li Bexda jî bi giyanê pêşmergayetiyê dê mafêt hewe parêzin û dê parêzerêt rasteqîneyê destkeftêt gelê Kurdistanê bin. Partî hizbeka yekgirtî û navendeka yekgirtiya biryarê ye hey. Hisaba hizba yekem li ser astê Kurdistanê û Iraqê her wiha cîhanê bo partî tête kirin. Merce'ê partî cenabê Serok Barzanî şanaziyê bi vê merce'ê dikeyn ku digel pêşmerga bûne sembolê şikandina DAIŞ ku dirindetirîn dirindetirîn munezema îrhabî ye dinyayê de. Berêzan, partî çend şanaziyê bi mêjûya xwe ya pir serwerî diket, wesa wesa şanaziyê bi serkeftin û destkeftêt ev roj diket. Em serferaz în ku partî û pêşmergêt Kurdistanê di nav çar sala de Kurdistan li dû şerêt mezin parast. Partî bi kiryar îsbat kir. Hindî partî hebît xelkê Kurdistanê dê yê parastî bît. Partî hin in. Hin gîş partî ne. Ji ber hindê partî her ya zindî û ya serbilind e. Hin hindî hink hene, hindî Duhok û Behdînan heye, partî dê ya serbilind bît û dê bi serbilindî ji mînî te ve. Pêşmerge û cemawerê partî duhî terorîstê DAIŞ şikandin. Her wesa pîlanêt hindek nehez û neyarêt navxwe û derve bûne hêlana qewara siyasî û destûriya Herêma Kurdistanê ji nav birin. Qehremaniya Pêşmerge û xoragiriya hewa û xelkê Kurdistanê pîlana wan nehez û neyara bin ax kir. Ewan ewan ji bîr kirbû. Ku hindî partî xwedana dilsozî û cemawerekê wefadarê wekû hewe bît, parçî partî çi cara naşkêt. Partî naşkêt û neşkestiye, partî bi hebûna hewe her dêmînît serkeftî da ku gelê Kurdistanê bigete wan destkeftiya ku şehîdêt me xwîna xwe li ser rêtî û zehmeta miletê me dîtî. Hêjaya. Ew qehremaniya ku xelkê Dihokê û Behdîna li Sihêla û Tilisqof û gelek cihê dî kirî, wek çawa birayê we li Pirdê kirî, eger ew xwe ragirî nebaya, ya ku bi taybetî kurê di vê deverê kirî û giyanê xwe kiriye qurbanî, Bawer bikin, evro em li vêrê nedibûn û kes nedizanî paşeroja Herêma Kurdistanê dê çawa bît. Ji ber hindê Kurdistan Kurdistan qerdarî xwîna wa şehîda ye. Em heme evro da bejna xwe çemînîn bo wan şehîdêt ku li bergirîkirdinê li xaka Kurdistanê giyanê xwe kiriye qurbanî. Em evro silav û rêzêt xwe bo wan pêşmerga dihênêrîn ew ê li Sihêla, Tilisqof, Pirdê bergirî kirî bo parastina Kurdistanê. Ew kî bûn? Ew kurêt me bûn. Kurêt partî bûn ew beringarî kirî li Kurdistanê. Ew şanaziye bo me hemiya û dê şanazî mînî te be. Xelkê Behdîna, pêşmergêt qehremanêt Badîna berê xwe jî vê deverê li vê sinûrê sîngê xwe da ber hêrişê DAIŞ û ew nehêlan. Di şoriş û serhildanêt Kurdistanê jî Dihok û Behdînan cihekê mezin girt. Şorişa Eylûlê û şorişa Gulan serhildana 91 ê ji Çîrokêt qehremaniyêt hewe û dastanêt qehremaniyêt pêşmerga li geliyê Zaxo, geliyê Qentare, geliyê Zawîte, çiyayê Metîna, çiyayê Spîrêz û Kanîmasê û Dêrelûk û Sihêla û Tilisqof, Dêrûka Pitir û Duhî û Evro ya Partiye, Duhî û Evro ya Em e pêkve girê diden û zaminê pêkve girêdana paşeroja xebata miletê me ne. Beşekê Beşekê mezinê vê Kurdistanê ya bi saya xwîn û xebat û êş û zanêt hewe ava bûy. Hewe û partî vêk ra gelek serweriyet bo Kurdistanê tomar kirî. Ev rojî em pêk ve careka dî. Dê qonaxeka dî dest pê keyn, dê çîne Bexda da ku li wêrê berevaniyê li mafê gelê Kurdistanê bikeyn. Amade bûyê hêja. Kurdistaniyê dixweştivî. Armanca partî ew bû digel hemî layenê Kurdistanî biryareka pêk ve biden. Ka dê çi di berjewendiya Kurdistanê de ye. Lê mixabin me dît hindek layenê nehez yê hewl diden van hilbijardina bikene delîveyek bo şikestina partî. Bo lêdana partî, da partî û Kurdistanê lawaz biken. Lê Duhokê dixweştevî, xelkê Behdînana xweştevî. Vê carê jî wek hemî cara. Diviya em vêk ra bo wan neheza îsbat bikeyn ku ew neşên partî bişkênin, ew neşên Kurdistanê lawaz biken. Wan ji bîr kir ku hindî partî xudanê cemawerekê wekû hewe bî, hindî Dihok û Zaxo û Amêdî û Akrê û Şingal û Sêmêl û xelkê Behdînan û Kurdistanê palpiştiya partî bin, Ew çi cara, ew çi cara neşên partî bişkênin. Ne ew dişên, ne ew dişên partî bişkênin we ne ew dikarin Kurdistanê bifiroşin. Xwişk û birayê xweş dibî. Hindî aştî hebît me hergav rêka aştiyê girtiye. Lê demê mafêt xelkê Kurdistanê têne şêlan û têne xwarin, partî pêşeng e. Pêşeng e bo qurbanîdanê û xebatê. Partî dişêt destberdarî gelek mafê xwe bît. Lê çi cara neşê destberdarî bi tenê yek mafê xelkê Kurdistanê bît. Partî baweriya hey ku yekrêziya nav mala Kurdistanê bo hemî Kurdistanê hêzeka mezin e. Ji ber hindê me kiryar îsbat kiriye. Me bi kiryar îsbat kiriye û me hemî hewl dan ku yekrêzî bête parastin. Partî daxwaza yekrêziya hêz û layenêt Kurdistanî diket da ku em heme pêk ve vekra li Bexda bibîne hêzeka mezin bo palpiştî û parastin û parastinê destkefta gelê Kurdistanê. Li Bexda Kurdistanî hevrikêt êk û du nîne. Ewan hevrikiya siyasiya digel hindêk layenê dî hey. Ji ber hindê pêdiviya Kurdistanî li Bexda bi yek tîm kar biken we xebatê bo mafê xelkê Kurdistanê yê destûrî biken ne arîşe û kêşêt nav xwe bibene Bexda. Ewêt bizav kirî û bizavê diken da ku desthilat û hikûmeta Herêma Kurdistanê hilweşêt û bikene parêzgeh, bikene çar parêzgeh li Iraqê, ewêt kar diken da ku doza Kurdistanê bêbiha biken û bikene bikene gor û merem û postêt xwe bila baş bizanin ku serê xwe ku serê rima wan dê bi çiyayêt bilind û asêyêt partî kevît. Partî di bidayikêt şehîda û xwîna şehîdêt xwe berengariya wa bîte be. Berêzan, xelkê me hewa dihokî û behdînana xweştevî serbilind in. Hewa hemya bo Kurdistanê zehmeta kêşayî. Hewa hun yêt aware bûy, derbeder bûy, kurêt hewa yêt şehîd bûy. Babê teweyet Enfal bûy, bo azadî û serferaziyê, bo aramî û avedaniya Kurdistanê nebû hîç meremeka dî. Em baş barê giranê jiyana miletê xwe têdigehîn. Lê demê hilbijardin beyna kerametê û nani bît, bê şik, bê şik weyê îsbat kirî hing dê kerametê hilbijêrin û bo miletê xwe. Rêzdaran, rêzgirtin li mafê xelkê Kurdistanê dê Iraqê dê Iraqê jî parêzît û dê avedan ket. Bo ragirtina aştiyê û avedaniyê li deverê, partî û gelê Kurdistanê yê bi destûrê razî bî bo hel û bo çaresera arîşa. Lê destûrekê ku bihête cêbecêkirin, destûrekê ku cêbecê bikin û îhtirama wê bigirin û ew destûrê ku gelê Iraqê û Kurdistanê ji deng bû day û em bi hîvî û awat vegeriyayîn bo Bexda bo cêbecêkirina wê. Partî her dem yê viyay peywendiyêt hemû pêkhatêt Kurdistanê û yêt aînî û neteweyî birayane bin. Ji ber hindê, digel yekemîn perleman û yekemîn kabîna hikûmeta herêmê, partî hemû hewl dan ku mafêt neteweyî û dînî û aîniyêt Kurdistaniya bê bibine yasa û hemî wek yek bêne parastin. Xelkê Behdînayê serbilind e. Nimûneyeka ciwan ya pêkvejiyana neteweyî û aînî li vê deverê ya hey. Hewe pîroz bît ew ruxsar û ew rengê ciwan yê devera Behdîna. Ereb, Turkuman, Mesîhî, Kurdêt parêzgehêt Iraqê, xwişk û birayêt me yêt Êzidî. Bes Kurdistanî wek bes Kurdistanê wek penahgahek dinasin we di rojê tengaviyê de bes berê xwe daye Kurdistanê. Ew jî erkekê kandîdêt me ye li Bexda da kar bikin da ku vegerêne ser cihê û malêt xwe bi izzet û bi keramet ve. Êş û azarêt Êzidiya Êş û azarêt Êzidiya êş û azarêt me ne. Mafê wan e gazinda bikin. Eger kêmasiyek hebît, mirov gazinda ji wan diket yêt ku mirov heq li ser hey. Em di vê warê de xwe berpirs dibînîn û her karekê mumkin bît dê keyn bo hindê ku Êzidî û hemû pêkhatê dî ji niho wê ve paş di başeroja xwe de piştrast bibin di vê welatey de. Her wekî me berî niha jî rageyandî, dê hemî hewlêt xwe deyn ku Şingar bibîte parêzgehe, da ku daxwazeka serekiya xelkê devera Şingar bihête cêbecêkirin. Xwişk û birayê hêja. Wek hin dizanin destpêka sala 2014 hikûmeta Iraqê bi neheqî budca herêmê birî. Herêm tûşî kêşeyeka darayiya gelek dijwar kir. Vêca hatina DAIŞ û hatina DAIŞ û şikestina neftê û hatina nizîkey du milyon aware û penahinda bi ser Kurdistanê de rewşeka yekcar ya nexweş bo Kurdistanê dirust kir. Li vêrê min divêt spasiyeka mezin arastey hemû mûçexora û hemû xelkê Kurdistanê bikem ku astekê bilindê nîştîmanperweriyê nîşê da û bi xwe ragirî û têgehîştina xwe bo rewşa herêmê û metirsiyêt ku hebûn Herêma Kurdistanê parast û nehêla Kurdistan bikevît. Têgehîştina xelkê parêzgeha Duhokê bo rewşa Kurdistanê û Xoragiriya mamostaya û karmendê di vê deverê û berdewamiya wan li ser xizmeta xelkê xwe gelek cihê şanazî û serbilindiyê ye, cihê rêz û pêzanînê ye. Her wesa îsbat bû ku ewa ewa hewe kirî her ewa durust e. Ew mamostayê ku nehêlay zarokêd şehîda û pêşmerga bê xwîndin bimînin. Ew nûcdarê ku nehêlay birîndarêd me bê derman bimînin. Ew karmendê xizmeta miletê xwe kirêy cihê hemî teqdîr û rêzgirtinê ye. Di wê tengaviyê de eger tehemula hewa û xelkê Kurdistanê nebûya, bawer bikin tiştek bi navê Herêma Kurdistanê û hikûmeta herêmê nedima. Tiştek bi navê mafê destûriyê di Herêma Kurdistanê nema, nedima. Ji ber hindê em çend bibêjîn spas, em çend rêz û pêzanînê di xwe bo raxgirî û tehemula bo xoragirî û tehemula hewe bikeyn hêşta her kêm e. Di va hemî qeyran û aloziya de partî bi tinê obala qeyranê helgirt. Wextê aramî û xweşiya hemî şirîk bûn. Wextê hemî şirîk bûn û hemiya xwe li her tiştekê dikire xudan. Lê wextê qeyrana hemiya meydan çol kir. Ev revîne ji berpirsyaretiyê, revîne ji erkê mêjûyî. Partî çi cara nekiriye û çi cara jî naket û Ji berpirsyaretiyê qet narevît. Partî li rojêt reş de û li rojêt geşîş de digel miletê xwe maye ve. Me kar kiriye û me hewl daye. Berdewam jî dê kar keyn û dê hewl deyn da ku ev qeyrane bi yekcarî bi dûmahî bêt. Xelkê Kurdistanê ji dît ku me pêngavêt emelî havêtin û me qonaxa êkê ya destkariya sîstemê mûçe kir û dê berdewam bîn înşeallah û bi piştevaniya we dê vê kêşê û vê arîşê ji çareser keyn. Xwişk û birayêt xweşdivî. Me çi cara nediviya em behs bikeyn. Ji lê ji ber ku hindek ev babete gelek. Bo xapandina xelkê Kurdistanê bikar dînin û yê dikene milkê xwe. Ji ber hindê dê bêjîn, bernamê me bûye. We me ji destpêkirinê de gelek hewldan wekî hemî Kurdistanê giringekê bideyne devera Behdînan, bi taybetî giringê bideyne gencan û lawan. Bo vê çendê? Ji destpêka kabîna pêncê me biryar da ku silfêt jin înanê, silfêt xanûbere, silfêt piştgîriya projê kiçke bideyne genca. Em dibînîn em dibînîn hindek layen hewlekê cidî diden da evan tişta bi xwe bi kar bînin. Ew rast niye. Me biryarêt hey. Biryara Parlemanê ya Kabîna Pêncê ya hey, biryara Encûmena Wezîran ya hey, ew sulfe bo genca, bo zewacê, bo xanûbere, eve ew sulfe bin ku me li Kabîna Pêncê biryar li ser day. We li Kabîna Heftê ji da. Li Kabîna Heftê ji da dîsa me biryara hindê da ku ev sulfe gundaş bigirîteve. Eve zêdey hindê ku me harûkarî kir bo encamdana xulêt werzişî û xulêt pêgeyandina gencan û vekirina yarîgeha û çendîn kar û projêt dî. Lê mixabin hun jî dizanin ji qeyra ji ber qeyrana darayî û arîşêt ku li piştî 2000 û sala 2014 hatiye pêş ev tişte rawestan. Niho jî niho jî piştrast bin. Em dê bi piştevaniya hewe hewl deyn ku her tiştekê ji destê me bêt baştir bikeyn û careka dî ev meşakîlêt ku hey hel keyn. Berêzan, hindek nehezêt partî dibêjin eger referandûm nehatiba kirin hêriş nedihate ser Kurdistanê. Berî her tiştekê, careka dî jî min divêt lêre bi ronî û aşkira bêjim, Partî Demokratî Kurdistan baweriyaka mukum ya bi mafê biryardana çarenivîsa gelê Kurdistan hey. Ev mafe eve mafekê gerdûnî ye, çi hêz û layen û çi dewlet û hikûmet neşên mafî ji vi mafey ji gelê Kurdistanê bistînin. Referandûm sadetirîn mafê demokrasiyê xelkî ye. Referandûm Referandûm bi aştî birêve çû. Baweriya me ew bû lazim bû bi aştî ji bersiva referandûmê hatba dan. Me xelkê Kurdistanê ev mafe bi aramî, bi aştiyane peyrew kir. Me divêt em bibêjîn, kêşe û nakokî bi rêka dayologê bêne çareserkirin. Me hingî jî got, me divêt digel Iraqê pêkve proseka danûstandin û bi şêweyekê aştiyane bigeyne mafêt xwe ew mafêt ku gelê me xebat bo kirî û qurbanî bo day. Ev rojî em heman tişti dubare dikeyne ve. Me çi cara şer nexastiye. Me hergav aştî xaz bûne. Nûke jî ku me divêt biçîne Bexda. Dîsa her bo hindê ye ku bi danûstandin kêşe û arîşêt xwe çareser bikeyn. Mafê destûriyê xelkê Kurdistanê bi dest bînîn. Bo vê hindê. Bo vê hindê jî pêwîst e partî bi hêz li Bexda bîn. Bi piştevaniya hewe xelkê camêrê Behdîna wek her car partî dê bi hêz li Bexda bît. Hun şahid in. Xelkê Kurdistanê şahid e. Kengî partî ya bihêz bû bît, Kurdistan ya bihêz bûye. Kurdistan ya aram bûye û Kurdistan ya pêşkeftî bûye. Neyarêt Kurdistanê jî hemî vê rastiyê dizanin. Ji ber hindê berdema berdewam amanca wan lêdan û lawazkirina partî ye. Ew dizanin ku partî lawaz bû Kurdistan dê lawaz bît. Lê partî, partî bi piştgîriya xelkê Kurdistanê, bi piştgîriya camêrêt, camêrêt Behdînan û xelkê xwe ragirê vê deverê. Dê bi hêzeka mezin ve çîte Bexda, dê pişt bi piştgîriya hewe çîte Bexda û dê rêkê girîtin li wan kesên ku diviya Kurdistanê bifiroşin. Dê çin bo Bexda, dê çin bo Bexda da piştgîriya mafêt hewe bikin û nehêlin Kurdistan lawaz bibît. Xelkê Duhoka xoragir. Xelkê xweşteviyê Badîna, xwişk û birayêt me yêt Êzidî û Mesîhî, genc û lawê Duhokê û Behdîna, kadir û endaman û layengiran û dost û cemawerê partî. Em dizanîn hewe gelek zehmet û nexweşî û tengavî dîtin. Hewe tehemula gelek rojê teng û giraniyê giraniya kir. Para mezinê şerê DAIŞ û parastina Kurdistanê li Sihêla û Tilizqof û gelek cihê dî ya li ser milê tewe bûy. Ev parastiniya parastiniya bi xwîna kur û pêşmergê teweyê qehreman hatiye kirin. Gelek nehez û neyara jî ev tehemula hewe ya kiriye tane û ya li hewe day. Gelek nahez û neyara gotî û hêşta jî dibêjin, Duhok û Behdînan ya bê deng e û dengê xwe bilind naken. Lê ew ne hez û neyar çi cara, çi cara neşên tê bigen we bizanin ka tehemul û bêdengiya Duhokê û Behdînan ya çi ye. Ew nizanin ku ev hemî qurbanîdan û tehemula hewe ya dilsozî û wefadariya hewe ye bo Kurdistanê, bo xwîna şehîda, bo parastina destkeftiyê Kurdistanê. Ew nizanin ku cihê keltûrê fewza çêkirinê li Duhokê nabît. Ew aramî û hêminiya Duhokê li ser me dikete wacib ku em pitir xizmeta Behdîna bi giştî bikeyn. Duhok bi vê aramiyê û ya ciwane û piştrast bin bi vê rengî dê pitir xizmet hête kirin li vê welatey. Berêzan, di wextekê de hindek grûp ku berjewendiya xwe ji berjewendiya Kurdistanê meztir didît, mijîlî pîlangêriyê bûn dijî Kurdistanê û partî. Bi piştevaniya hewe, me Kurdistan parast. Me dergehêt siyasî û diplomasî li ser Kurdistanê vekirin. Me Kurdistan li Iraqê û deverê û cîhanê jî vegerande cihê xwe yê hejî. Bawer bikin, bawer bikin, eger xiyaneta wan kesa û wan grûp û layena nebaya, çaresera arîşî û bi destînana mafêt xelkê Kurdistanê da gelek zûtir li vi wextê ji hête kirin. Evro, evro bo xizmetkira bo xizmetkirina pitira Kurdistanê, bo kar û projêt baştir, bo avedankirinê û avedaniya zêdetir, bo xizmetkirina pitira malbat û kes û karêt şehîda, bo. Bo paşerojeka geştir, bo xizmetkirina pêşmerge û hemû xelkê dî, em dawayê li we dikeyn bo cêbecêkirina maddê 140 ê destûrî, bo her pêngaveka ku xizmeta Kurdistanê biket, ez dawayê li hûn got dikem, roja dengdanê pêk ve li ser sindoqa dengdanê û Dengê bideyne lîsta 184 a Partî Demokratî Kurdistan. Berêzan, em dê piştîvaniya hewe çîne Bexda. Dê piştîvaniya hewe careka dî Kurdistanê zêdetir li evro û zêdetir li berî qeyranê ji dê avedan keyneve. Ez hîvîdar im. Ez dihêm. Ev ez hatim. Ez hîvîdar im. Rawest. Yek deqe. Ez hîvîdar im. Roja dengdanê vêk ra. Ez hîvîdar im roja dengdanê vêk ra em hemi biçîne ser sindoqê dengdanê û dengê bideyne. Lîsta Partî Demokratî Kurdistan bû destkeftêt zêdetir bo Kurdistanê. Piştrast bin. Piştrast bin ev kandîdêt hewe. Ev kandîdêt hewe bo bergiriyê li Kurdistanê dêçine Bexda. Kesek li wa bo destkeftêt şexsî na. Ez bim a. Dêçine Bexda da destkeftêt we biparêzin. Wextê me wextê me roja dazdey heyvê lîsta Eve dê bo xizmeta we çin. Keme bi xêr hatin. Bîr neken axiftinek min ya kirî berî niha lêre ji dê pêş me ve yek dengî ji bo me zor e. Lazim e roja dengdanê biçine ser sindoqê dengdanê û dengê bidene xizmetkarê dixwe lîsta 184 a Partî Demokratî Kurdistan. Bo vana dengê xwe bidenê, dengê xwe bidene lîsta partî. Roja dengdan wextê me se sindoqê dengdanê û dengdan bo xizmetkarê Tungu.